Cotyarên Akrê ne. Li nava xanên plastîkî de berhemê xiyarî amade dikin bo bazarên herêmê. Her çende di noketa bihayê xiyarî bi dilê wan e, lê wan çend gilê û daxwazî hene. Bi qare êre la gunde kirin ev bene Duhoçê bene Hevlêrê pariyane bir dem Musa. Bo Xwedê hêkem zar ew li se hikûmeta me mînî te we heke hikûmet bazî bawête se xeyare xeyare Îranî neyê Turkî neyêtin xeyarê medî baş bî bi Xwedê hikûmetê xwe teba nekirdiye. Çi alkariya me nake ka hikûmet hikûmet wa li me îstînî bi Xwedê heke pey bikirê dê xwe bazî jî wa avêtiye serê. Çunku çêmiyay wê giran kirdi bazî wê avêtiye se xeya se çêmiyay. Çêmiyaş 46 000 e. Nexwe elhemdulillah çi aybîniye li bo berê. Hemû xerciyên karê çandinê li ser milê van cotyaran ne. Kêmtirîn caran hikûmetê harîkarî pêşkêşî wan kirîne. Çi heybînî newazê xeyarê xeyarî baş e bes hikûmet harûkariya me wan nake. Xwedê wekî çêmiya, wekî derman, wekî mesela laylon bî, mesela ev tiştê çi wan nade te me. Ev bet xwe harûkariya me nekiriye ve du sal e sê ye xwe yek dînarî harîkariya me nekiriye. Xwe yek mihendis naye têre. Bi Xwedê yek mihendis berê xwe tek me naketin şor û kes bo emelê meş heqîqet bes xeyar e. Koxa li bi xwe pe Xweda nekeyin. Pitirî 1500 kox yan jî xanên plastîkî li sinorê Rêveberiya Çandina Akrê hene. Ew dibêjin endazyarên wan dikêm in ta ku çavdêriya hemû berhemê cotyaran bikin. Eger em berawird ger por bikin ev sala pitirê hatiye çandin teqrîben nêzîkî 1525 koxê an xaniyê plastîkî hatine çandin devera Akrê ku berhemê wa yê her çar werza digehîte nêzîkî 120 000 tana. Gazinda me ew e tîvî ew yanî talab bikin yanî heke ew talab nekin em neşîn seredana bikin tîvî ew bêjin wextê çandinê bên bo me seh kenê. Yanî ev xwe jî kemterxemiya we jî heye. Sal li dîv salê çandin bi taybetî xiyar li Akrê di zêdebûnê de ye. Lê her salî ji cotyar narazî ne, lê nebûna destê harîkariya hikûmetê, bêbazarî û erzaniya berhemên wan yên çandinê. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.